Çanda Kurdi em bişipînine darekî. Çiqê di wê darê çi ne? Helbest e, wêje ye, destan in, serpêhatî ne, zêmar in, êk jî dengbêjî ye. Yanî çiqek wê jî yê bi xurt dengbêjî ye. Ew çiqê dengbêjiyê di nav Kurdan de bi taybeti di nav eşaîrê çiyayî de gelek û gelek xurt e jî. Bo çi xurt e? Kurdan hemû êş û janê xwe, hemû kiryarê ser wan de hatî, hemû mêrxasiyê xwe, egîdiyê xwe, şerê nav eşîriyê û şerê wan û biyaniyan hemû di nav rêzikê strana de raçandîne. Yanî dengbêj Tevnçêkerê herêmê ye, tevnçêkerê gel e. Destê wî de teşîr heye û tevn heye û diristît û dibadet.